Li Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa 19 Tîrmehê re yek ji hêmanên bingehîn yên ku di şoreşê de derket pêş ew jî perwerdeya bi zimanê Kurdî bû. Em bijîn zarokên ku piştî şoreşê ji dayik bûne di roja îro de bi zimanekî hîn xweş yê Kurdî dikarin pê xwe pênase bikin, dikarin axaftinê bikin û bi vê awayî jî xwendin û perwerdeya xwe li ser vê yekê dibînin. Nûçegihana me Cûdiya Elî û hevalê me kameravan Fawaz Mihemed jî têkildarî vê yekê ji me re nûçeyek amade kirine. Em lê temaşe bikin. Tiştekem heye zarokno çi ye? Koxeke ya şeytanî ye, tijî tê de mihê spî ye, saka sor li meydê ye, heke we zanî çi ye? Deve, diyane, ziman e. Bi kurdiyeke resen û sade ku hem kesên temenmezin û bi taybet jî zarok jê fêm bikin diaxive. Nûr zarokeke heft salî ye. Di vî temenê xwe de ji bûna zarokan helbest, tiştanok, stran û gotinên bi sûd pêşkêş dike. Gotinên ku bi taybet jî girêdayî wêjeya kurdî ne. Bi zimanê dayika xwe dinivîse, dixwîne û diaxive. Heft salî ye lê mîna heftê saliyan hunerek ji wêjeya kurdî di mêjiyê xwe de kom dike. Nûr Gewrê ji Qamişloya Rojavayê Kurdistanê ye. Ew bi alîkariya keça apê xwe ya mamoste van berhemên bi sûd pêşkêş dike. Fêrî çîrok, helbest, mamik, tiştanok û stranên bi kurdî dibe û gelek ji wan ezber kiriye. Û zimanê kurdî zimanê min ê dayikê ye û keç apa min Zibeyda bi fêr dike û min dielîmîne û carna dayikevim. Tu çawa tiştana ezber dikî? Rojê vîdokê ez çê dikim û ez zû ezber dikim û cayê wextê dibistana min etile be ez û Keç apa xwe lev diûnin û ew çîrokê xweş sey kitaba Mase Heyrom neqênin û piştî ku me neqan jî ez xwe hafiz dikim û misewirînim. Tilî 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 pênc in, pêncê sênc in, pî û gênc in. Qaya qûçik, tiliya çûçik, maya mûçik, bizê û hûçik, daya îmê, keç xanimê, hev diyêzê, mas alêsê, gîd û kujê, spî kujê. Nûr li dibistanê refa yekê dixwîne, lê hestên ziman û wêjeya kurdî li cem wê xurttir in. Du meh in Nûr fêrî van berheman dibe. Rojên xwe yên betlaneyê bi vê xebatê derbas dike. Li ser medya dijîtal a Instagramê jî nêzî 6000 şopînerên wê hene. Ji aliyê hemû şopîneran ve jî bi zimanê xwe yê şîrîn tê naskirin û hezkirin. Ne tenê xwe, ew dixwaze hevalên xwe jî bi pêş bixe. Ez hevalên xwe yê dibistanê ê malê dibêjim û ji min hez dikin û ez wan fêrî dikim. Ez dixwazim zarok ez wan pêş bixim û weke min baş dixwîne ta bêjim. Ez dixwazim bibim bijîşk û kesê ku feqîr bin pere bi wan nîne bin ez ê wan belaş bikim. Çûko çûko sefayî, miştey neko secayî, vehkeye hêlîna xwe, bayan bayan dibayî. 21 ê Sibatê Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê ye. Her mirovek bi rengekî hezkirina zimanê dayika xwe didin nîşandan. Zarokên Kurd jî bi pêşkêşkirina berhemên bi Kurdî, name û zimanê dayika xwe digihînin her kesî.